Dîlana Êmoşê navê xwe ji bedewîtiya keçikekê girtiye. Tê gotin ku Êmoşê keçikek ewqas bedew bûye ku hezkiriyê wê li ser bedewîtiya wê ev dîlan çêkiriye.